مرحبا. ام به درسك نو بهفرنا. ام دوی درس ده بحثا را بکن. رای هر تشتی. در زمان کردی ده اف دنگ پر گرینگه. ام وکو ستونا بنگهین ستونا راگر یا زمان کردی بناو بکن نشاشه. دما ما رضا الفبایا زمان خواه جنوبه ریکوپیک دیگر گلو رادنگا دست پیکیه یان جیزا demek diriş ez min tereddüt derbas kir. Jber ku ray her tiştiye. Ra di zimanê Kurd yani em bêjin zimanê Kurdî li ser stûna ra hatiye avakirin neşaşe. Ama ji beriya eylema zayînê pêk were ne mümkün e. Ra jî hebe girêdayî vê mecburî tipaza tipa destpêkê bî. Me got raya her tiştiye. Tişt ev zimanekî xwezayî ye hevalno. Xwezayî. Mirova ahengdarê xwezayê çêkiriye. Ji ber wê ra ev qas di zimanê Kurdî de girîng e. Misal bêjin vê dê darek heye em çawa çêkin werhasıl hinekî em zêde va tişta jî nizane ev dar e rayê wî heye. Tu zanî? Ra. Aha ji vê re ra tê gotin. Zanî? Ji vê re ra tê gotin. Em bêjin em fîkiyê darin, ev berê dar e. Ji vê re jî ra tê gotin. Tiştek bê ra di jiyanê de çê nabe. Di mirovan de ra koman e. Dayîk e. Ji ber wê em ê îro dersa ra bidin. Hevano yek me got yek em bêjin mirovên ev deng mirovê destpêkê dema ji zimanê nîşanê derbasî zimanê peyvê bîyî ev deng bikaraniye neşaşe. Ra bikaraniye neşaşe. Do ev deng hevalno hûn zane em ser foneman dixebitin ji xwe ev dersa me ya fonema ya dawî ye. Ev deng yan jî ne dinaniye. Bi vegotinek din ev deng ne lerzûk e. Hûn dizanin di rêzimanên dersa ji beriya vê de hatî nivîsandin û wekû bingehê zimanê Kurdî niha jî tê qebûlkirin ev deng ji dengê Tirkî hatiye wergerandin û wekû lerzûk Tirkî de dibêjin tîtrek. Tirkî de dibêjin tîtrek. Wergerandina Kurdî dibêjin lerzûk. Tiştek dinîne. Ji beriya niha jî me pir got dibî. Ev qewlên wekû zimanê akademîk pêşkêş hatî pêşkêşkirin ji zimanên biyanî werger e tiştek dinîne. Tîtrek lerzûk. Em ê niha dengê wê bi qirika resen bi qirika esîl Kurdî deng bikin. Me destpêkê got çi ye? Me got nerre ye. Di zimanê Kurdî de navê wê alfabayê nerre ye. Ra ye. Ra. Yek. Do girêdayî vê ne lerzûk e. Dengê ne lerzûk e. Çima em dibêjin ne lerzûk e. Temaşe bikin. Ra. Serê ziman di zivire li pidiya jûr tê qerisandin. Serê ziman di zivire li pidiya jûr tê qerisandin
pişta zaman yani bine zaman em bêjin bin zaman zivire peşiya dinana digire. Ev dengek çağa dertexe? Dengek ra, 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 ra. Te bixwazi jî tu nika bêjî re, re, re. Tu nikarî wî dengî derxî. Yani ha Tirkî de çawa çêdibe? Tirkî de serê ziman li dinana tê qerisandin dengek lerzûk di nav valetiya dinana re teh dideş derve. Seren ha em ê wî dibikin. Temaşe bikin. Di Tirkî de jêret bê şekere bir tê gotin. Em di Kurdî de re ji beşek ya me jî re ji beşek ya me jî re jî dibêjin bir. Niha em ê va her du denga bi Kurdî û Tirkî deng bikin. Gelo aynî dengî dertêxe em ê wê temaşe bikin. Em Kurd jêre dibêje çi? Dibêjim bîra min nayê, bîra min nayê, bîra min, bîra min, bîra min, bir, bîra min nayê, bir. Beşekiye me jî re me gotiye bir. Ha Tirkî de çi dibêje? Dibe bir, iki, bir. Ebunu, ev deng. Vekî hev nikarin were derxistin. Me neqladî, yani dersa ji beriya vê, ya dersa heya arî de taybet me gotibî, heya arî vêyan jî dengê swar bî, me gotibî, di zimanê Kurdî de zimanê Kurdî li ser du linga hatiye avakirin. Lingek jivan biye yani kardêra bîne, kardêr hevano me got kardêr me pir cara jî gotiye kardêr. Tirkiya wê fiîl e. Kardêra bî û kardêra kir. Li ser ve her du linga hatiye avakirin. Bî û kir. Bî bînê û kir kirinê sembolî. Ew ê didike. Dema em ji biyê re dibêjin bo ahenga dengê qirika Kurdî xira dibe. Bo. Li vê dê ra heye. Ra. Dema em ji rayê re jî dengê rayê jî wekî re bi deng dikin. Re bi deng dikin. Em dîsa vêce ahenga kir xira dikin. Veke bî o kir. Hatibî, çûbî, rûniştibî, rabibî, kiribî, nekiribî, miribî, nemiribî, ev. Eva he jî rakir, dakir, zakir, nizanim har kir, mir kir, sar kir, xweh kir, belav kir, delal kir, ev jî ev. Kir. Nekir, hevano nekir. Eva he jî neketê xwendin. Bine? Ev neketê xwendin. Ev ke. Kir. Ha, ra, kir. Da, kir. Har, kir. Sar, kir. Din, kir. Jiyan, kir. Denge gusa dertêxe. Em vê keya Tirkî. Em vê dengê lerzûk derxînin yê vekir. Ra kir, da kir, za kir, har kir. Ev ne Kurdiye hevano. Ev ne Kurdiye. Li vê dê dengê rayê çi ye? Ra ye. Deng ne? Ra. Serê ziman dizivire pidyajur. Serê ziman dizivire pidyajur. Pişta ziman yani binê ziman peşiya dinana. Valetiya peşiya dinana. Digire o dengekî dengê radengê yani radenga ra ji aliya
aliye denk çekere ava te mihtin. Kubartiya vi zamanı, kırıka vi zamanı. Ava. Denge, radenge, ji aliye denk çekere ve te mihtin. Ra, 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 ra. Ev aliye merdine vada caret bejin bohti ra'ye dadı kurtine. Yani bohti ra'ye ne da kurtine. Sadece bohti ra'ye vaki lerzük naxuyinin. Mesela vedi de ve şartiye. Ya diş raden gara meşberiya ve gotibi yani pergala rabın rada me per ve gotibi hem disabinin bire hevala ve kombinasyona ve dnaf xada dibe dibeş. Çi hem bejin ev kombinasyona raya. Ev çiye? Ev raya, ev raya. Ra çedike, ra binyata, sonavi radengiye her tişte, tevge, ra tevgeri sembolize dike hevalno, tevgeri, tevgeri. Tevgeri. Tevger çiye? Tevger ne em bejin em partiye ki nizanım çiye ki avat ki ne olsa ya valno. Tamaşa hep ki megavadiyi çekilmem dubara çeki. Elvede em dare ki bir fikrin. Elvede em dare ki bir fikrin. Rayın ve hene, ev ray dare, ev ray dare. Ev kurmu, ev çakıl, ev peltim. Ev kurm, ev çakıl, ev peltimi liser. Ra, pektene jere tevger te gotin. De kombinasyona radenga rada tevger eve. Ev heynin liser ra bilindibin. Jra pektin. Şöyle tevger te gotin. Ecvedi kir hemi kirin ara işte. Ev nihayet kirine ya tevgere. Pekhatine ya ya raya. Raya ev haji pekhatine ya veya. Mesela tüçü bini. Mesela mrof pekhatine ya dayıkiye. Em dayık veke kuman behasibin yani civak behasibinin. Mrof yeku tevgere veyne. De zamanı kurdi de hevuki de dema kitte bu ayı pekti. Kitte a pektine denge radenga radigre ev hinge raya. İhtimalek firmazın cehli kuliniye. Dema her haft denk çekerindin. Kitteya radenga ra pektinin ev hemi tevgerin. Ev cehli kuliniye. Mesela bejin feke. Em dibe ar. Ev nha raya. Ar çiye? Ar di zamanı kurdi der raya. Dema em şekeret bejin be ar. Dema em bejin be ar. Em hingit bejin be ra. Be kuman. Be civak. Giredayı ve be ahlak, be medeniyet, be nizanımçı, be her tişt. Yani ne merof. Gotuna girana be ar. Dema em de be. Be raji heman tişte hevalno. Çünkü lvede radenga ra bi denk çekerine apek hatiye. Bi denk çekere apek hatiye. Xwazi bila al peş be, xwazi bila al paş be. Fark nake. Ra raya. Mego hevalno ev ra pir giringe. Mirovê dest pêkê dengê ra derxist be neşaşe. Em ê niha formûlek dib karbînin hevalno, em ê tiştek dibêjin. Xudayê mezin yê Misrê navê wî Ra ye. Ev sesa pajgêra Rojavayê lê bar kirine kirine Ramses. Ra. Yani gelo ev raya Mısriya li Xudayê xwe rojê kirî li Xudayê xwe herî mezin kirî. Ne raya me? Ne em temaşe bike.
ام ما برجی چیکر بی هوا اب دیسا چیکن آری هندزانه دنگک مشهوره yani آریان آری سه چاریه که دنیایت بجه امجی آرینا زمان هند اوروپا هيا اوجي زمان آریه همی دست آریه آری چیه هوالنو دنگ چیکر پیواب نکاره چیکر زمان کردی ده پیوین با آیه دست بدکن محقق یا جی پیشیا و هاتیه ایخستن نه ام یا هاتیه ایخستن لی بارکه بچه بیاری فرمولا و هون زانه هوال یا کم کرن را کم کرن ای اف چه بی اف پاشگیره آیدی بی پاشگیره ساسکره آیدی اف پیشگیره نشانه بی ام بیش جهنا به نشانه ما چه مار را و تا اف بیجه یا مشهور آریان آر حمی جه رادنگا را پیک دی گریدای وی اف رایاما چویا مصری بیا خدای روژه بفی آویم گهاتن داویا درس آخوا ما بشوپینن ببین abone kanalıma belav bikin em bi hevre xizmeta zimanê Kurdî bikin bêcarê bi xatirê we heta carek de bimînim xêr û xweşiyê de